Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xwişk û birayên bi rûmet, silav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li ser me we hemî Mislimanan ehlê îmanê be. Xwedê Teala rêya rast, siratel musteqîm, a ku Xwedê ji pêxemberê re daxistî têki para me hemî Mislimanan berê pêşî têki para mela alima ku mela û alim were ser rêya rast û durist wê xelkê normal jî bi hêsanî bi rehetî were ser rêya rast û durist. Ez îro dixwazim li vê dera kesê min guhdarî dike ji kerema xwe re heta dawî min guhdarî ke. Ez zana du deqe sê deqe ez ê qise kim paşê ez ê melekî we bidim guhdarîkirinê mele çi gotiye û ez ê paşê li ser wî şiroveyekî bikim vê axiftinê heta dawî guhdarî bike. Gelê misilmanin gelê qedirbilind eva Qurana pîroz e. Eva kelamê Xwedê Teala ye. Divê ev di heyata me rojane de li her derê jiyanê rewa be, em jê haydar bin, em karibin li gorî pîvana Quranê behsa heqiyê, hiqûqê, pêxember, eshabiya, behsa edaleta Xwedê, behsa mexfîreta Xwedê Teala, behsa efwa Xwedê Teala bikin. Gava tu ji viya Qurana pîroz tu ji kelamê Xwedê berjêr dakeve, tu ê pêxembera li gora viya bizanibe. Tu ê qedr û qîmeta ku Xwedê dayê pêxembera tu ê li gora viya bizanibe. Qedr û qîmeta ku Xwedê dayê pêxembera, dayê eshabiya, dayê musulmana, dayê mumîna, dayê muteqiya, dayê em bivê kesê qenc û baş, tu ê li gora viya tev bigere. Tu ê wê çaxê her însanekî, her mirovekî Xwedê çawa behsa wî kirî, bi çi awayê qedr û qîmet dawî tu ê jî wisa qedr û qîmetê bide wî, li gora pîvanê Xwedê meriv şaş nabe. Lê mixabin! Di gel ku kesê nemusulman, di gel kesê ehlê kufr û delaletê, kesê ku xwe wek dostê însanan nas dide nîşandan, xwe dostê însanan, xwe dostê musulmanan xwe reva dide û ji bo xatirê ku hukmê viya di nav însanan de nemîne, ku însan ji viya rûyê xwe biguherîne, pir li viya mêze neke, heyeta xwe li gora emr û fermana viya tenzîm û tikûz nekin, gelek dek û dolabê genî hene. Ku Quranê ji nava jiyana misilmanan derxînin. Yek jî ji vana jî ji wan kesê ku bûyê em bivê aletê wê fikra xerab hinek mela û alimê ku kesê ku divê em alim û divê mela ne. Dînekî wisa çêkirine bi rastî ne dînê Xwedê Teala ye. Dînê ku îro li mizgefta, li televîzyona, li konferansa Kesê ku desthilatdar e, melê ku di bin şemsiya wan de xizmetê dike bi rastî behsa dînê Xwedê nake. Dixwaze bi ser navê pêxember, li ser navê hedîsê pêxember narkozê wek derziyê li însanan xe însanan em bivêjin, bitevizînin ku karê xwe ji tiştekî nane. Tenê bi duakê cenetê jê re garantî dikin. Tenê bi selewateke ser pêxember 100% here cenetê. Yanî divê tu tiştekî neke sade tu vî duayê bike tenê tu vî selewata bînî wer toba Xwedê tu xefiran. Vaya kesê ku vî tiştê hanê divêj dike û dibêje ew dixwaze vê Quranê bêşexsiyet bike. Dixwaze ew fi'l û emelê ku Xwedê Teala di Quranê de pesnê wan dayê medhê wan kirî ku ku derece însana radike Dixwaze wan em bidê çavê însan de bixîne, tenê mala xwe rûnê, karê xwe bi civakê nêne, bi sikakê nêne, bi siyasetê nêne, bi desthilatdariyê nêne, bi dizan neyne, bi bivê bi çeta û bi bi mafya neyne, tenê mala xwe bisekine bê Allahümme selli ala Muhammed ve ala ali Muhammed ava sedî sed tu xelas dibe. Ka ji kerema xwe re vê vîdeoya hanê na guhdarî bike, vê vîdeoya hanê baş guhdarî bike, ez ê paşê ji we re Tercüma wî bikim paşê ji we re şîrovekî din bikim. Vê vîdeoyê guhdarî bike. Ubey ibn Ka'b bêjît ya Resulullah min wirdekê heyî, min duayê heyîn. Min hindek wextê heyî terxon kirî bû dua. Ez hindek gelek caroş wî wextî do selawata deme ser ruha te. Ez çend wextê xwe bikeme selawat ser ruha te ya pêxemberê Xwedê ku selawata bideme ser te. Er-rubu' rub'a wextê xwe anî wan dua bêjît pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî fe în zidte fe huwe xeyr. Gudê keyfa te ye, bes tu zêde key hêj xêra te pitir e. Fe in zidte fehuwe xeyr. Qultu en nisf. Ya Pêxemberê Xwedê dike me nîvek wextê xwe an duaya xwe an ewa min terxan kirî bes selawat ser ruha te. Îna gudem gelek baş e bes tu zêde key xêrtir e. Min got ya Resulullah thulutheyn du sulusa dike me wext bes selawat ser ruha te ya Pêxemberê Xwedê. Gudem dirist e bes tu zêde key hêj xêrtir e. Min got ya Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam, eve Ubey dibişte Pêxemberî, Ubey ibn Ka'b î dibişte Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Got ya Resûlallah bo ez wextê xwe di xirê terxan kem selewat ser ruha te. Pêxember çi mizgîniyê dide tê? Biştê îden yukfe hemmek we yuxferu zenbek. Wextê tu van selewata tu dey û wextê xwe xirê bikeyê hendê, Pêxember mizgîniyê dide tê ku dê gunehê te hêne werandin û xem û xiyalê te ji dê hêne revandin. Subhanallah çi nîmet! Ev roke exleb muşkilêt me çi ne? Xem û xiyal in. Xem û xiyalê te te dibê. Gelê beşdara we guhdarî kir newsa çi dînekî hêsan, çi dînekî rihet, çi nimetekî mezin. Yanî însanekî selewata li ser pêxember bînî wer ava xilas 100% Xwedê Teala temamê hem û xemî wî Xwedê Teala dibe. Her wisa Xwedê Teala wî îstixfar dike yanî Xwedê Teala gunê wî vedişêre. Yanî xefar xefûr Xwedê Teala efû ye guna efû dike ji birîn da dive. Xwedê Teala xefûr e guna vedişêre ser guna vedişêre heye lê Xwedê Teala ser guna vedişêre em bê hesabê ji te napirsin. Di vir de ev melê ku ana behsa wê hedîsa pêxember kir em bi çend xala li ser bisekinin. Kurdê Başûr dizane ew meley çi gotî. Melê mizgeftê ye, seqalê rî û rîşika wî heye, tezbî û xişnê wî heye û her wisa cibî wî heye û televîzyon ber sekinî û evê melê mizgeftê ki îmkanê wî ji pir e. Tiştekî wisa behs dike milet kurmanciya me efû kurmanciya me em kurmanciya Serhedê efû bike musulmanan dixesînin welatê me berê Hesp dixesand, hespê nêr dixesandin ji bo ku em bibêjin mêraniya bikev hespê nêr. Van melê wiha, van însanê wan a zi bizanebûn a jî bêzanebûn musulmana dixesînin. Kesê ku Kurdê Başûr in baş ew mela fehm kir wî got çi. Lê Kurdê Bakur bi piranî em bê mustelehatê erebî bi kar tîne. Kurdê Bakur dibiko jê fehm neke. Ez ê ji we re hedîsî carek din bibêjim. Ew melê ana ku we guhdarî kir dibêje, Ubeyo bînî Keb eshabîkî ye. Ji pêxember re gotiye ya Resûla wirdê min ê, zikrê min ez dixwazim zikir bikim. Gotiye ez dixwazim ji ji emrê xwe ji çêre ji çara yekê yani em bifikire em bivê rojekî 4 saet em bê rojekî 12 saet em wisa bivê yani rojê 12 saet ez divê dixwazim ji çara yekê wextê xwe ji te re veqetînim ji te re bêm ser te selewata bînim werim. Yani ji çara yekê em bê rojê tu 4 saet hesab bike, ona gore li gora wê 12 saet hesab bike, em 24 saet hesab bike. Divê ji çara yekê. Pêxember jê re gotî baş e lê tu zêde bike hê baştir e. Yani tu selewata va wexta xwe vala ji sedî çara ji çara yek em bivê rub'a wî divê ji ça ji rub'a wî ji çara yek wextê xwe tu ji me re veqetîn em bivê tu dê çeyrek. Baş e. Lê tu hê zêdetir bike hê xêr wê zêdetir e. Ubeyo binî Ka'b divê ez ê nîvê em heyat nîvê dema xwe yanî rojê de nîvê dema xwe em bibê 50% ez ê ji te re tarxan bikim veqetîm tenê silawata ser bîn ser te bînim werim. Pêxember divê baş lê tu zêde bike hê baştir dibe. Divê ez ê ji ji sisiya 75 Yanî ji em bivê 75% temamê va heyata xwe temamê dema xwe ji te re tarxan bikim vala bikim ku tenê silawata li ser te bînim bînim bêjim Allahümme selli ala Muhammed Allahümme selli ala Muhammed yanî 75% dema xwe em bê roja xwe Pêxember vê baş e eger tu hê zêde bike hê baştir e. Ebê binî Ka'be dibêje ez ê temamê dema xwe rojane Ji bo re te veqetîn tarxan bikim ku selewata li ser te bînim werim. Pêxember dibê gava wisa be, wê Xwedê Teala xemê te bibe û wê Xwedê Teala te bixefirîne. Hedîs ev e. Ka em bi çend xala li ser vê hedîsê bisekinin. Ew kesê ku gava eqlê xwe dike bêrîka xelkê, şaşî û xeletiyê wer mezin dike, dibe sedemê fitne û fesadiya misilmanan û her wisa rê û rêbazê Li ber diz û pîs û pelît û gemarê ku li ser navê îslamî bûne serok û serwerê me ji wan re meydanê fere dike, Misilman, misilman tu li mala xwe rûnê, tesbihê xwe bike, selewata bînî were, karê te bi çarşû bazarê tune, bi xwendinê tune, bi cîhadê tune, bi tişt tune. Baş e eger însanekî parikekî eqlê wî hebe, biro me neqlê, Ew hedîsa ku ew alima dixwîne, ew mela dixwîne, ez 100% dizanim ji min çêtir ji erebî dizane. Gava wê hedîsê li gorê eqlê xwe, yani wê hedîsê, wê neqlê di bin eqlê xwe da bi kar bîne were û eqlê xwe jî di binê wehî da bi kar bîne were, wê nekevê şaşiyanê na. Em mêze ke pêxember dê tu wextê xwe giştî veqetin ji me re dua bike. Mesela selewat anîna ser pêxember ji pêxember re dua dike. Pêxember suma heşa suma heşa eko eqos egoîst e ku ji ji sehabeyekê re divê tu zemanê xwe Temamî ji bo min veqetînî, ji min re dua bike, wê xem û hemê te û fikir û em bibê tiştê ku serê te xem û em bibê hewê te here, Xwedê te bixefirîne. Baş e mêrik sibê hetan êvarê rave, serewal ser pêxemberê wî were. Ka ji xwe re çi dua dike? Ji xwe re qe ji xwe yanî 24 saeta ji pêxember re dua bike. Û hedîs wer dê na ji hev naqetîne. Pêxember got tu temamê dema xwe veqetînî ji min re dua bike, ava tu Xwedê xemê te ji te dive, fikr ewhamê te ji te dive, derd û kulê te ji te ser te radike û hem ser te dixefirîne. Va tu çû cenetê. Pekî em bê me yani eva carekê ne leyqê pêxemberiyê. Pêxember bê tu temamê dema xwe ji min re veqetî ji min re dua bike. Le ji xwe re çi bike? A du da pekî ferzê Xwedê ku da te re? Li mêja sibê, li mêja nîv royê, li mêja esirê, li mêja mexrebê. Sibê raw heta nêvarê bê Allahümme selli ala Muhammed, Allahümme selli ala Muhammed, Allahümme selli ala Muhammed. Gore hedîsê wer dibêje. Wê paşê hinek şîrove mîrove hebin teban teban lê hedîs awî awî wisa ye. Paşê wê camê camê qelmêj neke. Ne wisa ye. Wê camê qelmêj neke. Ne gal gal mêj bike wê wê nebe Allahümme selli ala Muhammed. Ne wê jê divê gere her destmêjê bigire, her tehiyatê bixwîne, her her bê li mêj bike, azan bixwîne, em bê qiraat û qu'ûd û sucûd den mêj, her wisa karê dinê na. Ji wê zêdetir gava însan wî bivê ji xilas bibe, çi karê eshabiya hebû cîhadê bike, here cengê, em bê koçber bibe, birçî ma, feqîr ma, em eziyet kişand, te'b kişand, çima pêxember eshabî ev kir? Badam kî were ye, bira wele bê ya Resûlullah, min bi te îman anî hatî û ez mala xwe rûdinêm, ez ê sibê heta nê êvarê ser selewata ser te bînî werim. Ev hedîsê hanê na, ne hedîs in. Vana metnên erebî li ser navê pêxember çêkirî. Ji ber ku ev mesela pir hesas e, wê hinek kes viya şaş şîrove bikin. Em navê jî rêz û hurmetê ji pêxemberan negirin. Rêz û hurmeta pêxember e ne ew e ku tu 24 saetê xwe ji bo pêxember tarxan bike, tu ser pêxember selewata binî were. Selewata ku îro îro ku di nava misilmanan de heye divê Allahümme selli Allahümme selli ala Muhammed ew ayeta ku divê innallahe ve melaiketehu yusellune ale nebî ew ê jî şaş şîrove dikin. Ew jî mijara rojekê dinê nayê. Selewata Xwedê li ser pêxember Ew e ku Xwedê Teala alîkariya pêxember dike. Em bi vê îrade didê, cesaretê didê, karê wî meyser dike. Selewata melaîketa li ser pêxember di şer û cengê Uhudê de, di şer û cenga Bedrê de li gel pêxember bû, bi melaîket li gel pêxember bû alî pêxember dikir. Selewata muminan ne ew e ku li mala xwe herûnê bê Allahümme selli ala Muhammed tiştek din neke. Selewata misilmanan li ser Muhammed ew ku di rêya wî de here. Rêya pêxember bijî, suneta pêxember bijî, li gora ku Xwedê pêxember çawa Quran li heyeta xwe tenzîm û tekûz kirî, wisa bijî. Ew metinê ku wî meleyê ku ê mîna wî bi 95% melê Kurd ê Tirk û Ereb gij wisa ne. Yanê pêxember Xwedê Teala ji devrê derxistine, gişt em bivêjin Tirkiyê divê yatrimê li pêxember dike. Gişt li ser pêxember disekine. Baş e ew fiil û emelê ku Xwedê Teala di Quranê de behs dike, Ew ê ku derece wan bilind e, cîhad e, înfaq e, em bivê ji teleba ilmê ye, xwendin û em bivê ji însan re bibe alîkar, zulmê rake, zordariyê rake, kelîma heq bivêje, gava zulm hat sebir bike, em bê van emelê hanê giş ku da ter. İşte wan melana Hatin lîstika hin kesa, eqlê xwe kirin bêrîka hin kesa, radise xwe temamê fiel û ef'alê ku Quran behs dike ji meydanê radike, nahêle Quran di jiyana misilman jî bibe. Misilman karê te bi şeyekî tune, mala xwe rûnê, ni'metekî pir mezin, dînekî pir hêsan, Allahümme selli ala Muhammed ava Xwedê tu xefiran. Ew mela dewam dike, di televîzyoneke dewam dike. Divê kî bibêje Deh cara selewata li ser pêxember bîn û kî carekî selewata ser pêxember bîn were Xwedê Teala deh cara selewata ser wî tîne tê deh gunê wî efû dike te fêm kir û doste deh dereceyê wî jî bilind dike tu divê qey yanê pêxember aleyhisselatu vesselam şirîkê Xwedê. Deftera xêr û gunê ku cem Xwedê Teala yê em bê yê ku nivîsandî kiramen katibîn her tiştî raport dike ji pêxember re ji xwe dibêje dibêje divê kî selewat li ser min bîne were melaket heye hatî wezîfedarkirinê wê ji min re bê ya Resûlullah falan kesê kurê falan kesê selewat li ser te anî hatiye. Piştê mirinê jî ev mela a ê mîna viya Quran ne nexwendî ji bo ku li heyata xwe têdbû bike. Quranê dixwînî ji bo sewabê qezenc bike û bi navê hedîsê xerîb nerast wan ji xelkê re dibe. Bala xwe bidê ji bo ku Xwedê Teala gunê me re efû ke Sûrê Furqan ayeta Kîjan ayeta? Ayeta 70. Ji bo ku Xwedê divê ew emela divê ki kî selewat li ser pêxember bîne were. Xwedê de dereceyê bilind dike, de gunê efû dike, nizanim çawa dike, de selewata ser dîn tê. Yanî demek anî mirov çiqa gunekar bi bira bibe. Mere gava selewat li ser pêxember anî neba de gunê me re çû. Di Quranê de, di wehyê de tiştekî wer Xwedê behs nekirî. Xwedê Teala giva behsa guna dike. Divê kesê ku bi nezanî Guna bike û di demekî nêzîk de tobe bike Sûrê Nîsa ayeta 17 û 18 Xwedê Teala wî bê qeyd û şert efû dike. Wekî dinê de însan bê tobe nebe Xwedê guna efû nake. Xwedê Teala dibêje, Îlla men tabe we amene we amile amelen salihen fe ulaike yubeddilu Allahu seyyiatihim hasenatin we kane Allahu gafuran rahima. Divê kî piştê gune kir, çi behsa çi hef gunê mezin dike û her wisa gunê din jî behs dike. Divê kî tobe bike. Ji kî kî tobe bike û îmanê bîne were. Îmanê xwe teze bike û emelê salih bike. Di jiyana xwe mayîn da jî emelê salih. Xwedê Teala navê hesenata bike. Ew mela behsa hesenata dike. Yani mirov selewat ser bi pêxember bîne van selewat li ser pêxember bîne ev hesenat e. Emelê salih ew e ku tu dinyayê li gora emr û fermana Xwedê tekûz kir. Divê 24 saeta tu nav kar be, tu nava em bibêjin cîhadê be, tu nava tekoşînê be, tu nava tekoşerê be, tu bixebite ku kelamê Xwedê bibe desthilatdar. Divê kî bike îmanê tobe bike, îmanê bîne û emelê salih bike, ew Xwedê Teala gunê wan diverîne xêra. Gunê ku kirî vedigerîne xêra. Ve kana Allahu gafuran rahîma Xwedê Teala Xefûr e. Gunê me ra vedişêre û rehma xwe li me ra dike. Ev ayetekî. Kesê ku dixwaze bira gunê wî efû bibe, ne li gora wî melê ku wî hedîsa Ubey bin Ka'b ku mirov selewat ser pêxemberê wî gunê me selewat ser pêxemberê bîne were gunê me ra efû dibe. Bira li Sûrê Beqere Sûrê ayeta destpêkê Elîf Lam Mîm Zalikel Kitabu La Reybe Fîh 5 ayeta bira mêze bike. Xwedê Teala kê xilas kirî. Di Quranê de teqrîben 45 cara Humul muflihun leallekum tuflihun ayet derbas dibe. Bira li wan ayeta mêze ki Xwedê Teala Musulmana çawa merivê mumin kewê kesê ku guneh kirib an jî kes xetewê hebe çawa efû dike. Her wisa li Sûreyê Mu'mînûn ji ayeta yekê heta ayeta 11 mêze ki Xwedê Teala kê efû dike. Wa dibêje ew mela ew hedîsa ku mubed da guhdarî kirî dewama wî jî heye. Dibêje kî selewata li ser min bîne were Wê meleket wer ji min re bibe. Divê piştî mirinê jî divê pêxem Xwedê Teala gotiye, Xwedê Teala gotiye erd cenazê pêxembera xerab nake. Xwedê Teala di ku de gotiye erd cenazê pêxembera xerab nake? Bala xwe bidê ew mela divê qey gava em mirin Mesela ez Feyzullah ez hez metro 80 santîm boya min e em bên bejna min û 90 kîlo jî em bê kîloyê min e. Ew divê qey gava ez mirim ez sab vî kîloyê xwe re bim. Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam em bê vê orta qameta wî navencî bîye em bê ka qame wî çi bîye. Ew mela divê qey pêxember çawa mirî wisa sax dibe. Halbikî Xwedê Teala di sûrê Di sûrê kîjan sûrê Waqîe di ayeta 60 û 61 wiha behs dike. Divê nehnu qederna beynekumul mewte me mirin di nav we de teqdîr kiriye. We ma nehnu bimesbuqîn kesekî nikar bi pêşa me bibe asteng ku em nehêlin ku em ruhê we bistînin. Çira? Ala en nubeddile emsalekum Ji bo ku em êmîne we bînin wer, we bi êmîne we bedel bikin. Yani gava em mirin, zarokê nû radibe. Ya mexlûqekî din radibe xwe dira dibêje. We nûnişîekum. Fîma la te'lemûn. Em carekî din piştî mirinê we sax bikin di sûretekî de ku hûn nizanin. Di beş û balekî de, di qamekî de ku hûn nizanin. Ev ev fîzîka hanêna li gora şert û mercê vê dinyayê hatiye xweliqandinê. Gava Xwedê Teala divêje Fereye cennet û cehennemê bi qasê erde bi qasê fereye erd û efû ke fereye cennetê bi qasê fereye erd û asîman fireh e yanî manewî cenneteke pir mezin û pir firehê ji we re. Bêje Xwedê Teala gava însan şar kir carê din sax kir li ser fîzîkekî din ne li ser fîzîka îro ku em di dinyayê dijîn li ser fîzîkekî din ku em pê nizan ayet dibêje. Ev ayeta hanê na tê delalkirinê ev cesedê me yê hanê bimire. Wê birize ê pêxembera jî di nav de, paşê wê Xwedê Teala me û bi tevê pêxembera, bi tevê kafira, bi tevê her kesî li ser sûret û qamekî din ew bike, em bê hesab bike, em pê nizanin. Ji ber wê gelê misilmanan ji bo ku hûn bixwazin ku Xwedê Teala we efû mexfîret bike, bi gotinên wiha pûç û vala Nexapin. Hinek dem milet derkev televîzyonan divê kî bibêje dua. Yanî ek bi duakê bi duakê divê Xwedê te efû dike. Xwedê efû bike dike. Lê Xwedê Teala negotî ez bi yek gotinekî we efû dikim. Xwedê Teala dibêjî gere hûn tobe bike. Îmanê xwe taze bike û emelê salih bike. Emelê salih jî dêw jî pir berferê bikim ber dikare ser bisekine. Di vir de Xwedê Teala Ji me dixwaze ku em li gora heyat vê Quranê heyata xwe tenzîm û tûkûz bikin ku Xwedê me rehfû bike. Mele derdikeve konferansa televîzyona dibêje kî bê Subhanallahî we bîhemdihî we bîsmîllahî çend duayê wisa behs dike divê gunahî wî bi qasê kefa biherê bi Xwedê efû dike. Wellahî va îftirayê. Va îftirayê li Xwedê Teala. Bi tiştê xwe nexapin. Bi van gotinê pîroz, bi van şevên pîroz, bi van şevê ku hatin çêkirinî, bi vî dînê çêkirinî ne nexapin. Her wisa van alimana dibêje hedîsê pêxember jî wehy ye. Yanî pirê wan dibêje hedîsê pêxember wehy ye. Wellahî eger ew hedîsa ku ew mela xwend ê mîna wê bi sedî 90 melê kurda were ê tirka jî were. Wê şexê Xwedayê hedîs şandê û Xwedayê ku Quran şandê ne yek e. Ev dînê ku an lehzeyek berê we got derê ku ê wî meleyê, Xwedayê wî Xwedayê wî dînê û Xwedayê vî dînê ne yek e. Xwedayê vî Quranê Allah e. Xwedayê wî dînê ku bi navê hedîsa ketî nava me ne Xwedê dîn tiştekî dinê nayê. Ev nayê maneyê ku hedîs hedîs hemû ne rast in. Hemû hemû hedîs hedîs hemû şaş in. Nexêr. Em dê viya bizanibe. Hedîsê rast hene, hedîsê durist hene. Hedîsê ku muwafiqê Quranê be rast e. Hedîsê ku em bivê li ziddê ayetê be, di navbera wê ayetê de nakokî hebe, kesîn kes ne hedîs e. Hineka li ser navê pêxember çêkirî. Belê selewat li ser pêxember bînî were. Ne wek ku hinek cemaetê Tirkiyê dibêje 100,000 selewat li ser pêxember bînî were. Heta 100,000 pêxem hedîsê ser pêxember têne tê bavê min. Ji xwe re dînê xwe hîn bibe, bielime, fêr bibe, dînê xwe fêr bibe. Çêtir e ku tu 100,000 selewat li ser pêxember bînî were. Ma qey ehtaciya pêxember bi selewatê te heye ku tu selewat ser pêxember tînî tê. Xwedê Teala dibêje, Inna fetehna leke fethen mubîna liyexfire leke Allahu ma teqeddeme min zenbike ve ma teexxere ve yutîme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke siraten musteqîma. Xwedê Teala dê me fetheka vekirî, fetha Mekê, fetheka vekirî, fetha Mekê me kir nesîbê te me kir para te, ji bo ku gunê tê derbas bî û gunê tê were bixefirîn. Yanî Xwedê Teala ji xwe pêxember xefirandî. Gunê pêxembera tune, şaş û kêmasiyê wan ê di esnayê wehyê de, di esnayê tetbîqatê de, tetbîqata em bivêjin Îslamê de hebe jî Xwedê Teala efû kirî. Di vir de îhtaciya Xwedê bi duayê me tune. Xwedê Teala ji xwe pêxember efû kirî. Îhtaciya me duayê em ji xwe re bikin. Ji bo ku Xwedê me xelas bike, divê em Quranê li heyata xwe tezîm û tikûz bikin. Ev Quran di hemû merhelê jiyana me de rewa be. Ev melana û tevê kesê ku ji wan re di bin di bin şemsiya wan de siyasetê dikin, pir em bibê dixwazin naxwazin ev Quran dekeve kolana bi hukm viya hukmê viya li çare'a li kolana li bajara li desthilatdarî hukmdar be û kesê bi navê muhafizekarî xwe musulman hesab dike û temamê fêl û emelê li dijî Quranê ji melê wisa gelê hez dike xelatê dide melê wisa. Û wan derxin televîzyona dikin şêx em bibê meqam û şan û şan û şan û şerefa wan heye lê roja qiyametê wî hesabê wî gelekî bi dijwarî bide. Heta carekî din gelê misilmana bîm di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.